Îro dîrok 26 Nîsanê ye bînerên me. Partiyên Kurdî îro li Rojavayê Kurdistanê kom bûn. Ewan konferansa yekrêzî û yekhelwestiya Rojavayê Kurdistanê li dar xistin. Ev konferans piştî demekî dirêj ji xebatan û her wekî ser banga aşîtî û civaka demokratîk ya Rêber Abdullah Ocalan hate lidarxistin. Ji beşên Kurdistanê gelek nûnerên partiyên Kurdî her wiha hêzên Kurdî beşdarî vê konferansê bûn ta ku bê awayekî giştî bikaribin yekîtiya xwe pêk bînin her wekî hêza xwe bikine yek bikaribin di pêşeroja Sûriyê û ya gelê Kurd de rolekî mezin bilîzin û bi yek hêzê gavan bavêjin. Îro Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi beşdariya zêdetirî 400 delegeyê li Parka Azadiya li bajarê Qamişlo dest pê kir. Ji Rojava, Bakur, Başûr û deverên din ên Sûriyê nûnerên partî û hêzên Kurdî ûKurdistanî beşdarî konferansê bûn. Rojeke dîrokî ye, rojekî pîroz e, rojekî ku hemû gelê Kurd îro li bendewayê vê roja pîroz e. Konferans bi deqeyekî rêzgirtinê dest pê kir. Axaftina destpêkê ji aliyê Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî ve hat kirin. Ji bona parastina gelê me, parastina vê herêmê şerekî dijwar hate kirin, şerekî parastinê hate kirin. Di vî şerî de 13,000 keç û xortê me şehîd ketin. Ji aliyê berpirsê dosyeya Sûriyê ve di Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê de Doktor Hemîd Derbendî, berdevkê Koalîsyona Navnetewî Scott Boles, berdevkên YNK, Dem Partî û Kongreya Netewî ya Kurdistanê ve axaftin hatin kirin. Em piştgîriya çêkirina destûrekê dikin ku garantiya van prensîpan bike û. Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan wekû her dem wê piştevan û rêxweşker bê bo yek rêzî û yek helwêstiya gelê Kurd. Nameyên ji bo konferansê hatin xwendin. Her wiha wesîqeya lihevkirinê ya di navbera hêz û partiyên Kurdî yên li Bakur-Rojhilatê Sûriyê de hat xwendin û nîqaş hatin kirin. Piştî nîqaşan şeklê dawî hat diyarkirin û erêkirin. Her wekî konferans ji çapemeniyê re girtî dewam kir. Hêjayê gotinê ye ku bi dehan saziyên ragihandinê yên Kurdistanî û biyanî konferans şopandin. Piştî salên dirêj gelek tekûşîn, gelek fedekariyên mezin di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hate dayîn. Di encama vê bedelên giran de yekrêziya Kurdî ya ku niha li dar dikeve, em bawer in wê di Sûriyê de di nav Pergala nû de a demokratîk a yekbûna Sûriyê de wê bibe bingeha rolekî mezin bikeve xizmetê hemû Kurdan û hemû Sûriyê. Li ser vê bingehê em bawer in ji vir û pê de jî hem di Sûriya nû de hem jî di nava destûra nû de.